Heye navî Dewrêş Beg e, axayê min, lawê Zengînan e, sibê heya êvarê çarî û raw nêçîr e, 14 15 sal yaşê wî ye, Elo Memed Paşa texmîn dike ku lawê xwe bizewicîne. Yalnız li ser hidûdê Tûvîçêre ara Mendol Axa, Elo Memed Paşa hesal xirab dibe, bi ser hev da digirin bi ereba mêr ji hev dikujin. Ew ê salê Elo Memed Paşa teşebüs dike ku lawê xwe bizewicîne. Axayê min Rebê Alî ye, qismetê wî dinyayê ra dike, emrê Xwedê bi cî tine çe rehmetê. Wexta ku çû rehmetê, axayê min lawê ma nezewicî, mala wî, miletê wî, 7000-8000 banê wî temam hêviya lawê wî Dewrêş Begê ve ma, miletê wî li hevdu civiya ku em ça bikin, en hêsî ku em ê rabin mezintaya bavê wî Binne Dewrêş Begê, Dewrêş Beg yaşê xwe gerçî piçûk e, feqet em dêna xwe dine hereketê wî bi me ve baş dixuyê. Eger qedandiye zemanê ku pêk aniye aniye wexta ku pêk neaniye em ê paşê jê bistînin bine merivekî din ê çimkî bavê derheq me ra zaf serê xwe êşandiye, zaf jî me ra mezintayî kiriye. Îro ku em rabin bavê wî miriye em jê bistînin bine yekî din ê pê ra heqaret çêdibe. Axayê min dîwana Elo Memed Paşa belav bûn, etbaê wî miletê wî mezintaya bavê wî dane Dewrêş Begê. Dewrêş Begê lawê Elo Memed Paşa axayê min bi dewsa bavê xwe mezintayî kir, yêdilga kewsa xiste nava miletê xwe, meh bi meh, roj bi roj zêde dibe. Axayê min her kes pêmekî jê xweş e, dibê xwezira Elo Memed Paşa pênc sal ewiltir bimire. Nihayet êva bihar ser û mekana hat, eva kuştina hanêka di nava eşîra de beredaye ji dora mesela 20 metre erd sînorekî xalî çima heta hevin dikujin bira were ez ew em ê sînorekî bine wisa xwe hidûdekî ji xwe re çêkin kuştin wisa me ya tune. Ne bira ew derbas be ne ez derbas bim. Axayê min Mendûr Axa bi xebera wî tê rabû heyeta xwe hilda hat. Dewrêş Begê lawê Elo Memed Paşa jî Axtûzê bi rê ket, çû di ara xwe de hidûd çêkirin, sînor danîn. Ew ê salê kes ji sînorê kesî derbas nebû, hevdin nekuştin, milet wisa jê razî ye, wisa jê xweş e, nayê hesaba. Axayê min layê Elo Memed Paşa di mal de nezewicî ye, tu kesê ku biwêr be here bêje Dewrêş Begê bê tu çima nazewicî kes tune ye. Mala wî temam li ser milê pêşekar di vira yalnız pîre dêke wî heye. Axayê min pênc salê wî qediya piştî bavê xwe mezintayê dike, bêkar di mal de ne. Rojekî sibê diçe nêçîrê heya êvarê, êvarê tê malê. Rojekî berê esrê zivir hate malê bala xwe dayê dewrêşek dîwanê rûniştiye dest xwe hiştiya darvekiriye. Nevan dewrêşê hane ku nava milet digerin. Selam aleykum e selam dewrêş berva rabû çav xam qet qametê dewrêş begê ket aqil serê dewrêş nema heyran got gencê wiha jî hene dinyayê de. Helal be mal dem dezgah li vî gencê hanêka Axayê min cemaeta wî dorê belav bû ax zûziya tije dorê bû ji xwe re sohbet kir di heta wextekî şevê cemaet belav bû sifre û yemekê waneka hat û rabû axayê min gote pêşekara ku ciyê me dayne me rast. Ciyê Dewrêş Begê lawê Elo Memed Paşa wî Dewrêşê mêvan hemû ser dîwanê danîn Dewrêş Begê rabû kincê xwe derxist kete nava ciyê xwe gote Dewrêş qurban gora me razê çima rûniştî. Dewrêşê me gote go axayê min go Heta da saetî dîwanê ez ser çokekî qerimîm ez dûra te ve enika bûm min pêkî xwe bide ji ber xwe derxistim. Tu li vê derê razê ez jî birîta xwe tazî kim keve nava cî qew min kûna wî tune ye wellahî rehetiya min jî tune ye. Min got qey tê herê alî here bê ez pêşekarekî em ê li holê razê hişim weste heya serê sibê ez îstiraheta xwe tenê min kir. Dewrêş Begê lawê Elû Memed Paşa pê keniya got qurban tu ça li vira bêkar î? Wellahî got ez jî mîna te bêkar im. Ê got heyran ji te re bi bêkarî texmîn nedikir mala te keto tu ev bêrê hat ê hinde miletê te emrê te da ev mala han dem dezgahê han ser te çakî tu bêkar dimînî wele qurban got ez lawê Elo Memed Paşa me ez çavê xwe digerim li dinyayê qîzek hewsa bînim werim ku her kes pê aferî lawê Elo Memed Paşa qîzek kanî hat ber mala wî jin heye ê wexta malî hat kêr nehat bi namûs e ez berdim kêr nayê ji min re dest nade. Di mal de jî bimîne ji min re têr nayê. Ka li ça jê bikim? En êsî hema nezewaca min daha çêtir e. Dewrê şidda gotê got kul mala te keto, ca tu siyar be, nava eşîrê bigere go here qere derben mala mendola ve tek qehweke destê xezalê bixwe, vegere were kewja min ê qîzê çav eşîrê de hene. Axayê me ew ê serê ça mîna şîşekî sor dîmişîn serê dilê merivekî. Eşqek kete dilê Dewrêş Begê heta sibê di yataxê de qewimîş û kew çavan neket. Axayê min serê sibê dû rabû. Deyn û xulama kir berê xwe da kê ax dûdê nêçîrê. Heta êvarê ne dizana dewsa karê xezala ne zana nêçîr. Xulama got heyan evîro dîn bîye ev sirrek li wî peyda bîye. Evîro qe nizana nêçîra me li ku ye. Nihayet emana ka wexta berê esrê berjêr bûn Derwêş Begê xwe re aqilek derxist got qurban gelê xulama hûn herne nava şeher. Bê nediya min bê Derwêş Begî ker nayê. Ez ê herim mala dostekî xwe axayê min Derwêş Beg siyar bû. Papaxê xwe pite nav çavê xwe, şûrê wî berame, kulkê xwe li nava milê xwe şidand, orta ax dûzê Qerederbend, tam riya 18 saetan re em êşî guhezê wisa baş û texmîn bikin, serê sibê ku nobeda diçine îşê xwe, ne xewa xwe. Her kes bi xewa sibê dane mendora xwe yê meheqe derkeve destmêja mêja sibê, ez ê ewî çaxir berê hewşa wî peya bim, wexta ku mendora xwe ez dîtim wê li hinde hindir, de tewekel Xwedê, wele yan wê bimkuje, Yan jî em ê xezalê bibînin bigirin we. Yanî hîsî ez ê bi tenê herim bira kes nizanbe ku min xavitiye mala mendoran. Dewrêş begê xatirê xwe xwest xulama bira xulam vegerin wene nava Axdûzê eva siyar bû şeveqa hate hestê saeta xwe nêrî eyer kir berê şefeqa ewil wexta ku lê da Dewrêş beg derê mala mendora xwe peya bû. Ewê şevê jî Mendûr Axa çûye Erebistanê teklîfatiyê li mal nîne wexta ku birê ketiye tu esrê gotiye xizmeta xwe ji min qezava çû. Nobedara va bêrî nobedar kurê xelqê me hê keve xewê razên xezal cin panî hebiz mal danin hersê lawê te yê cehalin guh dan me malê lê îşev nobedara nobetê bibî heta serê sibê xelgî me. Jina Mendûr Axa ji kerba Ku mendora xwe tembe kiriye, êva de xew çava neketiye, hema ta pêkî wî derve ya di hundir heta şefeqê avitiye, nobedara îzna xwe jê xastiye ew çûne xewa xwe, jina mendora xwe ziviriye bi ser yataxa xwe, lihêv bilind kiriye qizekî lihêvê kişandiye ser xwe, serê wê teze çû ser belî bi xew hera hê neketiye, çava dêne xwe dê girmîriya nalê hestekî hewşiya. Kilmeta mendora xwe ji xewê rabû, derkete ser banê merdiwanê mêze kir mala xwe deyê. Siyarek li hemdanekî siyara hest bozen xwêya reş bîye, papaxek ser çatê biryana şûrek li ber re ji me zinga dane, kurdek li nava milê wî ye çar tilî qiraviya sivîl ser milan e li berê hewşê peya bîye derdîna ez pê girtê germgermokê digerîne. Aha got Xwedê zane eva ser eskerê eskerekî ye. Serê sibê nobedar qiriya zane mendora we nerm male eva hate malê awayê ji xezalê ji din xwendî miheqeq yek kişidan. Got min ezê we siyarê wakîl neyîtine. 50 sal yaşê min e min siyarê wiha ne li mala mendora we ne li mala bavê xwe nediye. Em êsî got xezal hezar qehwa misafira dibe tîne tê ez ê herim serê vê sibê deyn xezalê kim bila xezala me binêre kanê evî siyarê ha nas dike nas nake. Vegeriya oda xezalê bala xwe dayê xezal ketiye xewa sibê tara kinasê kirasekî melese destê xwe avîtiye zibik zibik xwe hê ser avîtiye ketiye xewa şîrîn ê cîger şîrîn e. Ser xezayê ra sekinî dike ku tey nêke têmîş nake. En êsî ku ez ê kiramekî xezayê ra bêjim, belkî kiramtî rabe ser xwe hêkê masa xezal netirse bi xewê re. Axayê min diya xezayê ber xezayê sekinî kara mêr wê çi bêje. Divê xezala dilawo dilaya dilawo dilaya dilawo. Deng min xezalê peyda bû, axayê min xezalê milê xwe kişande binê li hêvê, hişyar nebû, mîna çav meriv xewnekî bibîne, diya wê îkîncî jê re got kara min wê çi bêje. Divê xezala bila û dilaya biwayê berxanayê wî. Dayika tevî hevalê Berkîn û Rezayê li derwane serê Mêrsinê çendel min derketiye vegera Ersûnê. Leyla û vegeriya namalê nava lehêfê serê min tevbendî çavê min xewdanê min li hewşa malê tevgî min yê navê min e giyanê berxê naznakê wî. Axayê min xezal tam hişyar bû ku elam seka. Diya min tim bêje xwe Ya şerê jê re got. Lerdê xezala biwayê belayê biwayê berxê min gotinê milyarê. Lesiya zehewşê sekiniyê bersamayê. Şûrekî min siniyê li piyana cizmekê vengeriyê çarsinî kiranî esinê li ser milanê. Babaxekî qirmizî serça dîdiryanê berxê li min egîtî siwarê wî. Tirabê bi serê hespa mêvan min gire ji mêvanê bavê xwe re bike hurmeta minê. Li navê bavê te giran e xezira em heyî wî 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 wî. Xezal divê serkurê çi xweş dilorîne yera bize ka çi dibêje. Dervê xezara biwayê belayê biwayê bira bişewite xenermendî wê ra dijînîne bela û barê dilxamê binê berî li malîne. Leyke cêvada dayika meclisimka heyanî mîna şeveqê. Belkî no bedarê şevê ra gerdebokê digerîne berxê durabê. Serê Mêrsinê min got sibê ez kem nava yataqê serê min sebenî çavê min xewda bû min hewşa malê tevgirmîne. Derkeme derî malê min siyarekî li hewşê sekiniye gergermokê digerîne berxê ez çavê şarî hanê ketê min got keyê bihewşîne. Li xewra de îro xewa sirê li xwe dihermîne bela û ji mêvanê barê xwe re qehwe dersirê dikerîne. Li bira navê barê devxira li dinyayê nexîne xezara min heyî wî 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 wî. Xezalê got serkurê ka te mala bavê xwe re çi diye heta mala bavê min re bibî. Xezal sewra bû, milê xwe kirasekî mesela derbas kir, axayê nişanfeca Entabê da serê xwe, pêxwe qavqavkê herînî da, sewa sibê rabû, derkete ser barê merdiwanê bela xwe derişiya li hewşê sekî. Çû derê tewlê, pêxwe li derê tewlê da xulam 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 jor da xwe ser ra pê da avît heyran got dengê Xezalê vê sibê xêr e, rabû got te xêr e xanim ku bû hesta mêvan bikişîne boliyê milê hesta mêrik westiyaye. Zêvirî da pêşe dewrêş begê qurban û keremke dîwanê, axayê min pêxwe li derê dîwanê da pêşekayê dîwanê devê dîwanê vekir got kuro min hêra kanê mêvan ra dizên çavê bide min, rûyişî çavê bide min. Dewrêş begê lawê Elo Memed Paşa hilkişiya dîwanê axayê min gote pêşekar gote ku qurban tê razê yan rûnê got ez ê rûnê. Jê re doşekek di qat kir avîte erdê li ser rûnê axayê min pêxwe ser ro avî çîzma wî piyana serê xwe kire ber xwe cixara xwe dikişîne. Şûrê wî kêlekê pêşekar vegeriya ku bêje xezalê bê mêvan rûçiye jê re qehwê dikerîne axayê min dina xwe dê xezal derva nîne gotetiya wê got dayê welahî hal hewal ha got mêvan ra nezaye bêne xezalê be jê re qehwekî dike. Xezal jî mêvan xiste hindurê dîwanê zivirî çûysa kirasê xwe ji xwe vexist kete nava yataxa xwe xwe xew re avêt. Diyarê çû ku here bêje bira me ji mêvana taştêkî veya bala xwedê xezayê ta ketiye xewê got heyra evê ser kurê min ne got hakî bike min got rave qedrek ji mêvanê bavê xwe re bigire. Eva hat ta kete xewê ka çi bêjim evê hema ta diya wê sera sekinî dîsa jê re lowan got kara mêr wê çi bêje. Dervê xezara bela û belalya bela û bermalya mekarê re xezara riwayê wî. Nexê serê min dê çina dilê min divê Ferqê min goba ê telna ware ba ew teklîfî Li xelkê bira ê te nizanin sûda mêvanê dilê ê Qedir qiyametê dîwana min dora tema li ser minê xerzê ê Min got bexê li xewra be îro li xwe herbîne xewa sibê ê Negohê mêvanê mala barê xwe re bike hurmeta dinê Min negohê mêvan bikişîne tewrê Li mêvan dake dîwarê dîsa bikeve xewê Li bexê tu rabe ji mêvanê barê xwe re bike neçayê û qehwê re navê barê te bela neke Li nivê qezara me Ana dibê xulê ya serkor nayê razê xezal tezer şew rabû li ber neynikê sekinî şêv şêriskê xwe çêkir dêrekî entawê li xwe kir şerfekê Helebê da serê xwe çembera zîvîn navtenga xwe şina kê xwe kondira herinî da axayê mijor da berjêr bû berê xwe da dîwanê têra xwe de nêvar rûniştiye kete ocaxê ser darê palûtê qehweke tal şîrîn kelan danî nava tabla zêrîn Axayê min fîncana Feyfûrî kelda berê dîwanê vekir pêşiya Derwêş Begê lawê Hero Mirmet Paşa danî. Xezalê got Xwedê Herûnê ev mêvan hepa kubara kara min em çakî qehwê dixwe pişta xwe da pira derî sekinî dîna xwe bê nexêr qet ey ev mêvan ser qehwê da neçû. Xezal sekinî bala xwe dayê miletê qehwê zaf zaf du deqe sar dibe nayê xwarin. Axayê min dila Xwedê qehwê naxe ku hebe tune be. Eva merfa ji min şerm dike lema nexwe. Derî vekir kete sinderê salonê bala Xwedê nexê. Dîsa Seza neçû, qeza hat, axayê min got qehwe giran e nikare, ji pêşiyê qehwe hilda, kete ocaxê nav çayê tê. Lema him heta zemanê çayê tê kir, ew pêşekarê wezîr wekarê mendûma va hemû gotêne çawa sibê taşiya sibê, Dibe zelal bû ev wana birê ketin dîsa hatine çayê li mal be ne li mal be tên nan çaya xwe dixwin. Karê mendowa ve herûn xwe têne çayê heta xezalên çayê çêkin anî hate dîwanê bala xwe dê pêşeke xulamê bavê wî wezîr we karê bavê çav hatine axayê min îskanek çayê tijî kir destê xwe kevçîk danî kêlekê danî pêşiya dewrêş begê lawê Elo Memed Paşa bala xwe lê nexist qet êm sedanek. Ewa wezîr we karê bavê tên çaya xwe xwarin mêra xwe dê çaya wî mal ber sar bû neda Zivirî ku ez bêjme diya xwe, kara diya min çi bê? Çû bala xwe dê diya min derê malê sekîne qayde ji diya xwe re bû kawê çi bê? Le go lê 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 daê ez lê min lê Le go la o em ne halî xêrê min go nekê min go diya min dî senedî derê le şiarekî şiarekê bişîne pê min dora bila nesekin evê ev şiarê le şiarî xêrê Elveda bir fincan kahve, el bir fincan çay. Diyar elda gote gola min negota te. Min negot şiyarê hanê xerîb e şiyarê xêrîn ne ew mêrekî ser xwe ra ne. Ew ku şiyarê qehwê bixwe biza me xirabiyê nagihîne me. Çawa me naxwe qehwa me jî naxwe. Sirf şiyarê xirabî ye. Lew emîn bîn Xwedê sirf ew ê xirabî ke giran bi me ra bike. Neyda kara min ez diyarê çi bêjim. Ağayê min, Bira şêrekî şer dimişîne peyê Mendûr Axa, xezal kete ocaxê, dawê helika. Dilê gundikê garek xezala serê çiftê dil me bika ji dewrêş begê re taştên çêkir da ser siniyê derxiste dîwanê danî pêşiya vanaka. Eva wezîr wetarê ku hemû taştên xar li siniyê hatine hevdu xezalê xwe da devê derî bala xwe derî nexê dewrêş beg ser seda me. Ewana tê danê xwe xwarin xezalê sinî hilda salonê sekinî ser hev dişmîş bû diya xezalê derî vekir bala xwe dayê xezal ser sinî re dişmîş dibe law çi dişmîş dibî dayê go welayî nayîna. Ew qîza min temam e tu were go. Yala hîn mêvanê xêrê nîne. Tirî hilda derkevne derê malê, bala xwe dayê mendora xwe bi şêst heftên siyarî va ji Erebistanê hewa gihîştê mendora xwe zirtê. Zivirî axayê min derê hewşê mendora xwe peya bû. Qe derbendiya gelek wî cîhana mendora xwe re rûştine, derwêşmek bi kêleka maneka serê xwe ji ber xwe dernaxe. Wexta hesta mendora xwe kişandin da dîwanê hilkişiya derî vekir bala xwe dê derwêşmekê lawê Elo Mehmed Paşa rûştiye. Got law eva were dikeve nava vaneka çi? Gazî kirê got mêvan kerem ke derê barê îşekî min te heye, dewrêş begê wexta Mendora xwe dît rabû da pey, herda Mendora xwe da pêşiya wî da pey, ji hewşê dûr ketin çûne biniya mala. Li biniya mala hilme gotê law got tu qe meriv nînî, ez ne li mala te tu ça têyî mala min. Law 57 qe derbendiya rûniştin em dîwanê de, yê ku bavê wan, yê birê wan, xalê wan, apê wan hatiye kuştinê, tu law tu ça ji xwinê taqet dikî. Ra bifirine ser serê de tev kujin ka tê bêjî mendûra xwe min ra bêbextî kir. Ez îne li mala xwe kuro tu çima hatî li serê min? Hê cemata te carek zam ez paşê bihatama. Ê got qurban tu ez nehatim ez te min efû kî ez xwe navêjime mala te. Îşekî min heye ji bona îşê xwe hatime rêwî me ji derbas. Qurban got bêje ka îşî te çi wele got îşê min niha nayê gotin ya min got ez hatime mala te min kujî tu zanî bi azad kî tu zanî. Law got tu hatî mala min sozê Xwedê min tu azad kirî. Em ê herina dîwanê ez ê te açiqlamiş kim jî. Ez ê bêjim ewa kurê Elo Memed Paşa ye min azad kiriye. Eger ku wana jî tu azad kirî ewa tu xilas bûyî. Xêr tu azad nekirin. Lew xere derben ya hemû wê dexin wele ez jî pişta qeydî. Ji me kê zav hate kuştin. Axayê min eva mersê ka demalûk zemanê ku ev kelîme hanê jî hilda milê xwe li hevizan zivirîn. Zivirîn berê xwe dane dîwanê çûn dêra xwe dey 200 mêrê qe derbediya rûştiye selam kirin. Ev 200 mêr tema ji ber ve rabû. Mendora van rûş lawê Elo Mehmed Paşa da kêleka xwe. Qurban got nevî mêvanê me nas kim got nexêr got eva lawê Elo Mehmed Paşa geleka serê xwe kire ber. Qurban got serê xwe nexine ber xwe bi deheq xwe de eva mersewanê efû kiriye hûn çi dibêjin hineka. Heza gotê got heyran wexta ku te efû kiriye em ê çi bêjin. Axayê me mezinê me tu yî wexta Ku tu efû kî me tewa ji efû kiriye. Dewrêş begê lawê Elo Memed Paşa rabû destê me nûra xwe tuwaf kir, destê wî cemaeta wî temam tope kir, hat cihê xwe rûnişt. Axayê min Elo Memed Paşa cab da xezalê Mendûra xwe cab da xezalê got bêjne xezalê bira ji me re tevlîra firavînekî bibîne. Xezal bira dest bi firavînê ket nava saet saet nivîna firavîna vaneka hazir bû sifre sinî kişand odê axayê min. Wexta ku tev hatine ser sifrê mendûra xwe destê xwe tobe derûş begê da kerem kir got nan bixwe got axayê min nanê te naxwim. Ez nehatime nanê te bixwim. Pekî kurê min got tu çima nan naxwî? Welehî got ez hatime bal te tiştekî. Eger tu qebûl bikî ez ê nanê te bixwim tu qebûl nekî ez naxwim. Bêje got ka çi dibêjî? Axayê min got ez hatime tê xezalê Sozê xezalê bidî me zanê te bixwe. Tu sozê xezalê nediye no. Dişmiş min got heyran ev gencê hanê hinde mêr demekî were derkeve qe derbendê nava disil mêrê qe derbendiya dîwana mendola xelam sekine bê tê mêranî xezalê bidî min ez ê paşê nanê te bixwim. Ha demekî eva merxê han ser xwe ra mêre. Lew rojê çi heftê me xwestî xezalê ez ê xezalê me ji wî çêtir kuro got min xezal date. Got min xezal date axayê min. Dewrêş Beg, kişiya ser sifrê, sinî bi ser siniyê ber Dewrêş Begê navin cihaz dana xezalê ku bavê te didayî mêvan. Xezal bira serde ser 33 bi zimana bira. Nanê xwe xwar û sifravan ji erdê rabû, tek ve rabû destê mendora xwe tuwaf kir, got min tu xwe re bavkî qebûl kirî, evana jî tev birayê min. Destê vaneka tope kir, rûniştin sohbet muhbet êvar ser van de hat got axayê min. Dêrsimê destûra xezalê bide îştîrak kim. Heyran got xezal siyasî çiya siyas dibe? Ê got axayê min wexta ku em neyarê hev in mixalifî em mala te te ji xwe re kurdî qebûl kirime. Ev qîz daye min. Sibê ez herim sed heb av dûziya bînim were bi neyarê hev in. Xeber ji xebera çêbe kuştine ji çêbe xelqê ve hed bibine sebeb. Erê êsî ez bi rêwîtî hatime qê rêwîtî xezalê binî min çiyê min kêmasî heye. Mala min tijîye bira were bikeve nav. Bira qe kes pê neheze ku min xezal şikaniye. Belkî kurê min got şertê min hene. Şertê te çi ne? Got şertê min ev e, xezalê nîşanê pîrê zav ya şêwan derbasbûyî ew dewrêşê ku li nava gundan digerin tu xezalê nîşanê wan naxî. Xezal pir bedew e, gelek têne xatînê xezalê bi tim dinyayê serî lê hildaye û wan tu were xezalê nexe nesîbê te heta zarar dikeve dest. Hay hay got axayê min ew merivê kêrî namûsa xwe neyê tu nikarî hezalê berbî. Kuro got cavê min e xezalê da ji hêzê xwe top ke sibê xezalê bîye. Xezal kete nava malê axayê min, teqeyê mala Mendûl axa tune ye. Eşyayê ku çavê xezalê girt, têreke mezin tijî kir ji nava malê bijart, devê têrê dirût avîte serê hewşê, axayê min serê sibê çavê da Mendûl axa hespa bikişînin, hesp kişandin, hêzê xezalê avîtine ser pişta hespê lawê Elo Memed Paşa Dewrêş Begê. Axayê min bala xwe dayê. Bareke du meriv hestekî wan heye. Dişmiş bi got heyan. Wexta xezal here çê ji paniyê dayî te. Çê yê me ji paniyê bidê. Ev êsî wexta min qencî kiriya nê qencîke fam kir. Wele hespê lawê Elo Memed Paşa erê baş e ema nemîna ji paniyê. Em ê ji paniyê ji bin nê bira xel bêje hemi pê ra hêlik. Kuro ku ji paniyê bikişînî bira derêşta ji paniyê şiyar be. Ji paniyê kişandin axayê min derêş ser pişta ji paniyê ket. Xezal hespê derêş begê şiyar kirin ser cihê zêrê da. Mendola va. 50 siyar hilda rexê xezalê ket, viya şeş heft saeta bir çû, xatirê xwe ji malikan xwest, vegeriya balê hatin, axayê min evana jî berê xwe dana hêla xwe çû. Xezal bi rê re giliya, ve malûm e xerîbiya ji dê bavê xwe dûr ketiye, Dewrêş begê me gotê Xezal tu çima digirî? Wele got xerîbiye te malûm e, axir tişte neyê qelbê te. Got Xezal bira wisa be heta diya te neyê cem te ez qarişî te nebim. Heta ez paşka xwe re qîz xweyî kim. Axayê min soz da Xezalê, Xezal bir çû, çadirek vegirt, bi qarişî malê sed mêtre Xezal xiste hundirê çadirê, cavda got ez zewicî me, bû girmîniya deh zilnê, saleke Xezal rojê didan tê malê nanê xwe, çawa xwe dixwe dibe diçe çadirê, nobetçî jî girtiye dane ber çadirê, ferdê ehed çavê bi çadirê nakeve, tu kes nakeve hundirê çadirê kê tê axê. Dewêşek sibê çendên çîrê heta êvarê êvarê paşê tê de malûm e neyartiya ora vana kara mendola xwe dişmîş bû ez jina xwe bişînim neşînim şeş meh derbas bû hela hê ser xîzma xwe de nehat. Awayê min dewêşek sibê çendên çîrê êvarê paşê tê em ê ji kê xeber bin dewêşekî dîsa rabû geriya derkete Axdûzê bala xwe de çadirek dûrî Axdûzê dûrî mala vegirtiye got xwedê eva merivekî ji xwe hezkiriye. Tenê îsê ez ê her mevê çadirê belkî ji xwe re qadîfe te bol bistînim. Germa nîvro daye nobedar, nobedar ketiye xewê, tivinga xwe daniye sega hêrîjiye, pala xwe daye çadirê. Xezalî hundirê çadirê re ser yasaxa xwe ew jî ketiye xewê razaye. Dema dewrêşê anê kar wexta devê çadirê vekir bû herîniya dewrêş da bi xezalê ketine xwe deyê çi xezal mîna wî lokinê palamîş dibe. Axayê min derêş hicûm da hundir xezal hişyar bû ji xewê rabû. Kuro dûrî nehere law cem ket nehere nava êlê her nava şeher. Nobedar ji wir rabû. Hat bi tana sê derwêş gotiye derwêş kaş ke çavrê derxe derwêş bîçe xwe kaş çavrê ser bê belkî ez xezalê bi çav bînim. Nobetî çend qundaxê tivinga lê da xezalê berê xwe jê hat axayê min. Derwêş ji çadirê dûr xistin çû nava şeher. Êdî ne xezalê êvarê gote derwêş vegir derwêşekî erî ji me ne nobedar gote ji tirsa xwe. Herî ji tirsiya. Ew derwêş çû malekî bû mêvan axayê min got eva Merfê anê ka ku jina ke ev qîza anê qîza kê ye, jina kê ye ve ji ku hatiye. Mêvanekî yekî mîyanî Elî ye, Elî jê re açiqlamîş kir wele got jina Dewrêş Begê ye, qîza Mendol Axa ye ji Qeya Derbend bedelê xûna 2000 mêvanî hatiye, eva şeş meh ez paşkê re hera hê têzî xwe yî. Ew dewrêş temam e tesdîqa xezalê hilda serê sibê dû rabû bi rêke dewrêş bênînga dinya ye îro li vir e sibê nizam kî derê ye nihayet çû derkete Bexdayê. Devê çemê Bexdayê dewrêş destmêja nîvro diçû bala xwe didê lawê xerîbê Bexdayê bi neh dest çiyayan ve quna mawa ji kîra nêçîra tê. Nêçîrê tê Selam aleykim aleykim selam Dewrêş tu ji ku têyî got wela ez digerim qurban merivekî feqîr im. Ê got dewrêş here bêjinga dinyayê ne lawê xelîfe gotê got te qet qîzeke baş nediye tu re ji xwe re bixwazî. Hera heye nezewicî me. Herê got mala mêr keto tu jî bûyî dewrêşê lawê Elo Memed Paşa Axdizê herê xezala Mendûr Axa bînî çadirê veginî bekçî bidî ber xi çadirê. Got çima xezal çan e? Got wela xezal bi temamê Bexdayê hêja ye. Bi te û bavê te jî hêja ye. Axayê min di wexta ku sa got, ev gencê hanê wisa bû aşiqê gotina Dewrêş, Dewrêş got şer ava çar zêrê hanê ez hewa çûme malê, got destmêj bigire were peyê min malê îşê min. Dewrêş mêja xwe nivî da hîşt, çav zêra ketiye, rabû da pey kurê xelîfê Bexdayê, çû derê mala xelîfe pirsa oda hîkir kete hundirê odê, kurê xelîfê Bexdayê rûnişte Dewrêşê ra teke teke temam anlatmış kir got hal hewalê serdarê vî awayî hela hê tî. Lawê Xelîfe got ez çav bikim çav nekim enê çî got ez ê rabim herime cem Hesen Begê baş reîsê eskerê bavê xwe ez ê jê re bêjim belkî ew jî bavê min re bêje here ji min re xezalê bîne were. De Xelîfe jî lawê xwe re wehd kiriye lawê wî yek tenê ye gotiye lawê min jê re bimên qîz kîjanî bêje ez bizanim ku qira min ê ser were jê re bînim were. Axayê min. Lawê Xelîfê Bexdayê rabû dewrêş da pêşiya xwe berê xwe da mala Hesen Begê, Hesen Begê bala xwe dayê ku kurê Xelîfê Bexdayê hate hundir jê re hurmet qîmet kir qurban got kere bike nexêr ku îşekî min teye bêje ka çê ku îşê min ev e tê herî bêjî bavê min bavê min ê bişîne ji min re jina Dewrêş Begê lawê Elo Memed Paşa re Abdûzê bîne de merûm e merivê mezin e heti nas dikin Hesen Begê hinda gotê heyran got jina mêrike bi mere bedel xûna 2000 mêr ve aniye hatiye kalê çakî erim jina mêrik bînî werim. Ka bavê te ça bêje mere bînî. Gole tu zanî bêje bavê min. Bînî bînî nanî ku ezê xwe xerc kirî mektûbek ji bin nivîsî bi sebebê qesla min hez dikim. Heta me got welahî cihana serserî îşekî derxe paşê em têra bimînin. Rabû çû cem xelîfe ser mêja nîvro e. Xelîfe destmayek edala ser serê xwe wel kiriye ser mêjên kemer dikin. Selam aleyküm e selam ha Hesen beg te xêrek görüşmüş tu were got hal hewlê dawê te hat bêherij bira Buka Elo Mehmet Paşa av du lêbîne were ê got ez heyra jina xelqê ez xanî çakî bûm ê got wele ew e min dawê xwe re wehd kiriye tênê bîne nayênê îstifa xwe bike ji vî îşî derkeve ez û merekî dibî Hesen ez ji wî şû got heyran xelîfe kafir e got ez bi me sebebê rizqê xwe nabe got herêsî ez herim tewekel xwe maniye aniye ne aniye ne aniye Hesen Begê rabû helalê da tabûrekî esker hilda, yêmek yiyeceka wana axayê min tev li hespar heywana kir silah çek silahê xwe hildan, ketine rê dewrêş dane pêşiya xwe û dewrêşên ku dikare berê xwe dane av dûzê wê herin xezala jina Dewrêş Begê lawê Elo Memed Paşa bîn werin. Te malûm e axayê min em kurd bibirin ev eskerê hanî giran derkete av dûzê. Wisa texmîn kirin ku bi serê sibê re derkevin Milet tu kes derva si nebe. Tev di xewa sibê de. Ewê şevê jî Dewrêş Begê lawê Elo Memed Paşa axayê min dewsa toreke qezara duhê dîtiye nekuştiye nêçîra xwe nekiriye îşev jî êvara ji kerba nêçîrê xew çavê wî neketiye serê vê sibê rabê tey li xulama kiriye hera hê du saet sibe maye bi rê ketiye ku xwe bigihîne kara qezayên xew da bigire axayê min eskerê giran Dewrêş ve ku ji êrê derketiye çûye xwe daye tega kî ev eskerê giran kete nava şer. Her malekî çar esker xwe daye derê malê dahêra ferdê hed ji mal derkeve. Xwe gihandine çadira xezarê dest pê nobedar girêdan. Dora çadira xezarê ji dîn qereqolê avêtin yan Hesen Begî çadirek vegirtiye li serê şehir emir kiriye gotiye wisa bikin bira qetil nekeve wotê. Xelîfe wexta ku emir kiriye Ka wisa bikin xelîfe kafir em nebe kafir. Hêçer masa em jina Amerîka em nikahil dibin em îca qetilê jî nekin. Neyê kes hundir derkeve heta min dewrêş digirin. Axayê min bala xwe dayê dewrêş çadırê de nîne dewrêş derkete serê çiye van dewrêş digerin ku dewrêş bibînin. Derkete serê çiyê zereka tavê lêda dewrêş ji virî pişt sala mêze kir bala xwe dayê ser êla wî mij e, dûman e, qerebalix e, heyran got ewe çi êle êle. Dayê dûrbînê daba çavê xwe mêze kir bala xwe dayê belê eskerekî giranê giran li şehrî wî êwî. A got heyran xercê salê ser min tune. Min xera ji emrê bavê xwe karê xwe de min neda kesî. Eva çi esker e hatiye çi. Bala xwe dayê çi dora çadira xezalê heye belkî du sed nê zincîr qereqola hatiye sekiniye av Xwedê got heve tune ve eva ji bo me xezalê hatine. Dewrêş begê jor da xatirê xwe ji xulama xwend bi qirbaşa hate Cilfaniyê axayê min jor da pêbendîn berê xwe da êla xwe. Zemanê ku hate êlê Çav çadira xezalê ket esker dorê girtiye, her malekî çar esker pênc esker derê malê bi haviz sekiniye. Mexlûq ferdê ehad ji êla wî kes derva tune, axir serê Dewrêş Begê çû şûrê xwe kişand, ji cî hicûm da çadira Xezalê. Wexta ku hicûm da çadira Xezalê, esker bala xwe dayê ku Dewrêş Beg ji wê latê şûrek destamina parlamîk dibe, li meînek ji şiyara mînanî teyr difire got Xwedê şahid e hezar serê min hebe em ji destê vî mestî xilas nabin. Wexta ku hicûm da çadirê, evana ji dûra ji dûra çadirê wexta ku reviyan, Asêxayî kete çadirê, Dewrêş Begê xwe gihande çadirê. Hosta şûla wî te çadirê çadir qelaş bala xwe dayê kir xezal ser çiya sekîne pirê giriya çav li sêrî wiha bû. Bi destê xezalê girt avîte pişt xwe cid xwanî sêya du qirbaş avîte navtenga cid xwanî derkete tepa serê çiyê got ez ewil xezalê xilas kim. Hebe teneve got ji bona xezalê avîte. Derxiste serê çiyê Axdûzê. Derya nîv saetê cil vanî ku here heteke başqe çar saetan xwe nagirî. Derxiste tepa serê çiyê ku hînî wel de biqulibe, danî ber zinarekî xezal peya kir got xezal hera tu li vir be. Wî tîna seyr û çiya bile lê nayê. Xezal peya kir li ber kevin dêna xwe dayê cil vanî hela xwe daye hey mala min ket û got cil vanî eva tu derkete serê çiyê westiya. Gota xezalê got xezal tu li vira ber ber vî kevê rûnê. Ev ê cil vanî ji vira pêşiya te tewl dim. Ra cil vanî qaşek saeta xwe li tu jî rûnê. Ev ê pê berjêr aha berjêr min bila şeher baş min va bixwîyê. Ez mala xwe bimê kanê. Ev eskerê hanê ka rêwî be min tu saniq jê hilneda. Niha derbas bû çû. Xêr ji bona xeracê salê hatibe niha şehedane. Zemanê ku ji bona te hatibe wî meheqek navketiye temsîl xwe meke. Xezal mal berê keve Dewrêş Meîn tewl da Beyatî kete etega çî berdêr hat hal min naxuyî andera han dixuyî axayê min ê peyde berdêr hat bala xwe dayê eskerekî giran tabûrek esker ketiye pala çiyê dewsa cilfaniyê digerînin ketine ser dewsa cilfaniyê tê Dewrêş ku a xwedê heqe temam e got eva merpê anê ka sirf ji bona xezalê hatiye ev esker. Ji bona xezalê hatiye axayê min Dewrêş vegeriya ku berê xwe bide cilfaniyê xezalê were pêva hindaviya serê çiyê naxuyê. Em ê îcar çê xeber din ji aliyê rûberê walî va eşîreke başqe heye ew jî êlek li walî daniye du heftiya rizar heb şivanê êlê ne. Evana ji hed bira li ber pê bin hema sa ji êvana pendê xwe avîtinê derketine tepa serê çê Axdûzê divê em ê li valî mêze kin çika mêr qer alî Axdûzê îro çê heye ji xwe re hevdû serwast kirine pezê wan heta derkete tepe ew jî xwar bûn werine valî û seyr kin ka Axdûzê rûberê valî çê heye bala xwe danê jine nîşkê wan ji ber kereyê ki dabû ser çê hestekî tewlandiye evana eşeret dane hevdû axayê min. Cî dilê ji xezanê kirin ku hebe tune be, eva jina hanê goya hineka revandiye, danîne vira. Yan ku xeyîdî hatiye bi derê, em bibin evê jinê ber bi Axdûzê biherd, eva gêma memleketê me ne gêma Axdûzê ye, heda bi desta wisa hevdu serwast kir, ma her bi kere zala jî dilê ji xezanê kir. Xezal destê van da qêriya zariya ku heyran bûne xatirê Xwedê, goya jina lawê Elo Memed Paşa me kuro ku esker ser min ra girtiye. Hîçera halê min dikin, niha Dewrêş Begê were lawê we heza ji bikuje ê serwext nebûn. Em vana eşeret dane hevdu axayê Mecîdirê ji xezarê kirin, xezar ji pêşiya vana qil bû, ê qe ji ber wan derdikeve. We gihandine xezarê yekîm kuliya xezarê girt, erdê re kaş kir, ewê dinê çar çomax lê da, milekî xezarê ji kêrandin, pê wê derizandin, du heft sê heft parxanê wê tewandin, gulîke wê rakirin, xezar ji roza pêberzêr ber bi Axdûzê birin çûn. Dewlêş beg di vanê ra tê ewan aliyê hara berjê kirin biçû. Axayê min Dewlêş beg wexta ku xezal birin çûn meîdî çav xezalê ke şihiya carek wiha çû cara paşî wiha hat lêda tewl rakir siker nava milê meînê ket saxiriyê wê jê xûn çû axayê min xûn riya erdê meînê jî serê xwe bilind kir gilek berê xwe da qere derbend mala mendola xwe hey çû. Xezalî ker lala pêberî anî welda birin çû. Axayê min Dewrêş Beg derkete serê çiyê bala xwe dayê ne meîn e ne xezal. Ê heyran eva ci nabe çû. Li serê vî çiyayî kuro kê heye? Çivîka Xwedê bile serê vî çiyayî nasekine. Ev kê xezal bir? Çiyayî kê xezal bir çû dêna xwe dayê. Dewsa tewla Zilfanî tewl rabîya xûn rijîyaye. Axayê min xezal tune kete pala çiyê berê çiyê xezal ha xezal berê kevra digere ê xezal çû. Watekî bala xwedayê kite şimka xezalê dera han ketiye. Axayê min şerpa wê li dera han ketiye, kembera wê li dera han qetiya, mêzera wê li dera han qetiya. Gulîke wê li dera hanê ka axayê min wisa pê ket berata xezalê berav kir, heva herb kir lala jî xezal birin çûn, şoda peyberjên tîra birin çûn, esker çav pê ket dêna xwe dayê xezal destê du heb meriva da, hava jor da tîne, evana xwe gihande ker û lala, axayê min her ker lalekî qûndaxeke tilinga lê xistin çav şike lê dan evana xezal hîştin. Dane pey hevdû berê xwe dane serê çî fezê xwe hey çûn. Revîn bira vana hey herin. Dewrêş begê berata xezalê berav kir, esker xezal ji ker lala stan, anî hatin bê şer bê filan, birin çûn devê çadira Hesen begê filan. Axayê min got me xezal anî kuro ka dewrêş got welayî dewrêş me nedît. Law got îş dewrêş e, got we dewrêşê darê Elo Mehmed Paşa neaniye, kuro dewrêş niha bi ser pişta Zilfaniyê keve law şûr desta we qe ferdê hez desta xilas dibe. Ji boyê xwe lê ve dewrêş birhêrin. Dûrbînê mêze kirin got wela dewrêş hawa tenê peyatî çiyê da tê. Kuro got heme pêşiyê yekî werî serwext bêje dewrêş begê. Bê Hesen begê gotiye em ji bona tiştekî nehatine, Şinayî hava li vir, em merivine rêwî ne, em hatine em ê derbas in ji pêşiya me çima direve, bira were ez e û em ê du kelîman hevek durişmîş bin, ez ê herim bira li êla xwe bimînim. Axayê min sê çar merfê vaneka pêş ve çûn, êla xwedê derwêş beg ji wê de pêşgirî û desala xwe yê ser re avîtiye devê xezalê berê cilfanî daye serê wî, begê min ketiye pey tesdîqa xezalê haya wî cilfanî tune. Axayê min ewra pêş ve çûn got derwêş beg Hesen begê bi te selam kiriye, gotiye bira piştayîşiya neke, biro jina wî hawa li cem me, diya me xwîşka me ye, law bira were ez ew em ê du kelîme heva görüşmîş bin. Evî eskerê anêka derwêş beg xapandin, şûrê xwe kira qilib destê xwe hejand, Dadkir nehde hebab heva xwe avîte ser serê derwêş begê, derwêş beg girtin. Axayê min dest pê wî temîz bi hevsarê hêsira dana girêdanê, kuro got bi herin dayne pişt çadira xezalê, Dewrêş gotiye xezal hê qîz e, kanê ew xezal ji heva çi dibêjin, werin bêje me nê baş e. Axayê min dewrêş deng birin çûn danîne, çadirek vegirtine xezal xistinê nobetçî dana ber, birin çûn danîne bi pişt çadira xezalê, wextê ku fêrînya xezalê lê teser bû dina xwedayê ku xezal digrî dest pê wî girêdayî, axayê min ka hela mirêrin dewrêş vegir ji xezalê re çi bin. Dilê îmhalê wî şewitî layê Elo Memed Paşa ye, ê nefsî newala wî de ketiye çewala sala mirêrin wê çi bêje xezalê. Me tu derxistî serê çiyayê Axdûzê min got xezalê tu li vir vey. Li xeta ez vegeriya me tewsecayê lê weyla bêbextê. Ez nizanim tê min xwe bi xwe ma ev belê hatî xezala me ewî ewî ewî. Xezalê jê re fayde got kara min here Çi dibêje? Tedibê dewrêşê miwaê begê miwaê mafê li ber mala miwaê axaê miwaê wî. Lebira bi şewite şewitya axdûdê çemkarî etema şewityoê. Te çadirê ji vir re girtabû nobetî li vir mizanî te gotina bavê min pêk nanî wî. Ezawaya tevexistim serê çiyayê bilindanî derketî ra û lêçînê. Elemara li şewitî û li ber giranî te got xezalê tu li vir be min li min tê hokînya vî şevanî. Herê dema şewitî û ev teva nebêbextê wexta ku barê min dîwana xwe de sonda û tevayê mezgînî dane min re got barê ne tu zanî min got ya ne şikir barê me zane vî mêvanî wî. Latê bermiratê serserê keyîşe mara dişewitî û nedima. Lehêja wesxapan di destê min de ne girêdanê ez kirdo lewozî giran e quweta min a re pê da. Ez zanîm ev ra min î xezala min beriya min sekîniye li çadirê xezala em hey wê wê wê. Xezalê bala xwe deyê. Dibe wêran her roj û her şev. Li karê çemê çîna li serî çiyan e tema li şewitî û waykê nêçîrê min e got guneyê li çiyê me xerzanê. Li serê vê sibê du çadirê derketî bi serê xwe bi lingê min îl dora me girtiye eskerê giranê. Rabûme gumana min qediyaye min got kesê me tune cabê bide qere derbendî wêranê. Min î dengê bejder vatê mala li şewitî û dewşemê min girtê wezavit me terkiya Cilvanî derxist me serê çiyayê bilindane tu bercêl bûyî tu hatî min î li min tersel bû dengê cotê şivane. Lewre li nava min destê wan da çoma xêr nava milê wan a kuma kulavê ji liva berxan e yekî ker e yekî lal e yekî wî ne guhe wê dine ziman e eşaretê desta li hev dan e ez hermetê milê min re nabe milê re Ez çêra berjêr kirim serê çiya û keviran e milekî min ji kesî ye kezikê min rakirine Le lingê min derizî di parxayê min tewya dewrêşê min ey wî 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 wî. Axayê min dewrêş dîsa anamîş nebû kara min ew çi bû. Xezilê xezala min wayê delaliya min wayê. Payîze xweş payîze xezalê payîze xweş payîze dengê qulingê mîna dengê min ezîze li xezala min ji maleke temîze dema li şewitî destê pê min girêdane nav serê êsira lingê min a girê. La kesê me tune ez bişîme cem paşay eskerî reîs ez bêjim reîs û ez bextê bi Xwedê me xezala min berde xezala em hê qîze hey wî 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 wî. Aha got me nego gotina dewrêş derket belê temam e xezal qîze Cav dane Hesen Begê ku ro guhera bi ser kirin û ka çi ji hev dira dibêjin. Xezalê guhê dê kul di mala te ketî guhera te îşê xwe xirab kir. Kara min ê rê axayê min Xezalê wê çi qarşilo cewaba Derwêş Begê bide. Lê lo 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 Derwêşê min wayê. Li bira bi şewite ax biza şewitî wê bi tirî Delo lo tema şewitî û ax biza şewitî wê bi tirî Leysa sê salê bi tema bû deme wata bi kirî Yeqînî we bes xwedê bê tezkerê giran li ser xwe ditiye taqilê xwe nakirî. Leja minê re milê minê şikestî pê minê derizî sê parxanê min tewiyayî dema şewitî wele gulya min e ji minî wa rakirî le tu rabe re cem reîsê eskerî bê reîso ez bextê li xwedê me xezala biberde le cote karê xezala min li serê çî digirî hey wî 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 wî. Axayê min Xezalê got hêç olmaz ez ha bêjim belkî mesela qîzdanîn ortê hebe merhemetek dikeve dilê baş reîsê eskeriyê min berde. Dewrêş hela jê re got ka çi bêjim. Lê Xezala min wayê delaliya min wayê bermaliya min wayê wê. Li Xezalê bila bişewitê. Le şewitya ardizê payîze dilê min kulo wa bi derde xezalê wî Dilê min kulo wa bi êsirayê. Ez dengê malê te nabînê, ev dengê te bila tê mala li şewitî yeqînî wa li Xwedê bê li tu rabe re cem reîsê eskeriyê ye. Li vê reîso ez bextê li Xwedê me ez heme xezala me dolaxayê wî. Li qere derbendî wêran tu were dewrêşo bikuje. Li paşê min ser de wî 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 wî. Xezalê jê re bêje ka çi bêje. Li vê dewrêşê bi wayê delalê bi wayê ez xezal im xezala terdim. Ez bi kasê sala me hêlim xêliya gevezê. Leylo Mîranî xezala kuvî li serê çiyê li pêşiyanê çîrwana hem diqîrê hem dibezê wî. Li nevê ji xezal bi min re bêbext e wexta li serê çiyê bi tenê sekinî li min derketin cotê lê çîrwana. Me got qey dewrêşê min nêzîk e mala li şewînî wa li pêşiya e cotê kir lala Mîranî xezala kuvî wez dibezim. Li were tu ma tu nizanî girtiyê li destê ker lala ez ê em hey wî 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 wî. Axayê min kara min erin Dewrêş Begê çi bêje. Li bibê xezara bi wayê delaliya bi wayê bermaliya bi wayê wî. Li xezalê bila bi şewite xwe derbendî wêra mir bi bayê. Dilê min bi kul û bi elem û xem tê dayê. Min xezala xwe serê bê sibê derxistê serê çiyayê min min got xezalê bi sekine li birayê. Mehdî eskerê giran bi ser me ve girtiye destê bi ser hev ve girê daye xezala min nale wî. Li xezalê hewara me dûr e, gaziya me kes nayê, tu rabe siwarekî siwar ke bişîne. Qere derbendî wê ra li cem kalemên min dolaxa li cem xwe ya ye wî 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 wî. Behsa hewara Mendûr Axa bû, Hesen Axa got kuro bar kir, tersiya axayê min, Xezal hespekî siyar kirin, du heb siyar kene kêleka Xezalê bira Xezalê bigirin, eskerê giran siyar bû, dewrêş beg deverû avîtine ser pişta hespekî, kevirek pêy de darda kirin, yek bi milê wî ve, temî ser pişta hêstirê girêdan, ev eskerê giran bi rê ket, nobetçî mane li ber mala, got wisa texmîn bikin ku em herin biqulibin, riya saetekî dudiya arê bistînin, paşê siyar bin bajo werin. Wexta ku Xezal me bi tevê Dewrêş Begê ve siyar kirin birin çûn bi gund ve qulibîn, ev eskerê hanêka çav pê ket bala xwe dayê ku esker çû ê evî tirsiyan got heyra em tenê ma nabe eştera dane hevdu siyar bûn ji derê mala bi rê ketin. Bira evana bikevne pey rêça esker esker hat gihîşte hevde û hey hatin. Ê dilşewitiyê Dewrêş Begê kî ye? Miletê wî eqrebayê wî li hev çû hat kuro ev çi dawa bû ev çi kar bû? Diya wî pê dizane ku Dewrêş qeza hed jî birin çû. Pîra dayika wî bi pey Dewrêş Begê ket, axayê min kala min êrin Dewrêş Begê ser pişta hespê dîtiye ku Dewrêş Beg deverû dikirine, Dewrêş Beg birine. Xezal jî eynî wana siyar e, ema diya wî peyê ketiye dibêje kala min û çi bêje. Divê Dewrêşê min wayê berxê min wayê delalê min wayê maxê li ber mala min wayê wê. La weyla xofana avûzê li serê min û te teviyayê. Dela û sivê dengê here bavê xezalê me nûraxayê bêje bê kuştina mêrayê bê xûnê bê qetlê lawê Elo Memed Paşa ne mêr e namûsa xwedayê. Dela û kuştina mêra ji destê min nayê we çi bikêm. Hewara me dûr fena li cara Elo Memed Paşa ji binê waxê re nabe. Bi qebza şûr nagire li hewara berxê xwe nayê hey wî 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 wî. Di vê esnayê de eskerekî xwe gihande Diya Dewrêş Begê qûndareke tivinga di nava milê wê de xeriqî kete erdê Dewrêş Begê bi çavê xwe dît hema sa hêsir çava de hatin têra xwe dê kundiya wî dan. Ji diya xwe re qayde got kara merivê çi bêje. Li derdê min tijî kula dilê min e li ber tîran daxa heyva min nayê li birina xezalê li destê min yê girêdayî tema li şewitiyê heyva min tê li heyvê. Em bê kes in hewara me dûr e lawê xelqê li ber çavê min pîradiya min dine ber qûndaxayê. Li tu rabe li peyê min neyê tu siyarekî siyar ke bişîne qe derbendî wêran bira li hewara xezalê were mendolaxa hey wî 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 wî. Axayê min bira diyayê bimîne li erdê ew hey here. Em ê ji kê xeber din? Em ê Cilfaniyê xeber din. Cilfanî ewro bi rê ketiye, berê xwe daye Qerederbend. Mêja esrê li derê mala Mendolaxa sekinî bû şîhîniya Cilfaniyê. Mendolaxa derkete derê malê bala xwe dayê ku Meîn derê malê sekiniye. Pêsîrê Meînê tev bi xûn in. Pirê sikelê ketiye. A got Xwedê Meîn ji dûr tê, hebe tune ve got dewrêj kuştin, xezal birin çû. Deyne hersê lawê xwe kir got law rabe. Emegê min we heram be, cilfaniyê berdin kuro law îro ku em kêrî lawê Elo Mehmed Paşa neyên sibê em qe kêr nayên. Hersê lawê xwe siyar kir li Menegiya, cilfaniyê da pêşiyê, ewana da peyê, bira hersê birayê Xezalê bikevine peyê rêça cilfaniyê, ew hey hatin teqîba Dewrêş Begê. Mendora xwe rabû li defa hewarê da pênsûr siyar berav kir, axayê bi siyarê xalçê û bavçê kete pêşiyê. Berê xwe da Pira Bexdayê ku hebe ti nebe ew ê ji berê berda ku bêbextiyê dike û xelîfê Bexdayê. Yeqîn ku eva xelîfe ye, ku xelîfî xelîfe bêbextiyê dike. Axayê min, eva merfêyanê ka zemanê ku berê xwe da pira Bexdayê 500 eskerê xwe hilda çû hersê lawê wî jî ketine pey rêça Cilfaniyê, em ê ji kê xeber din, em ê ji eskerê giran xeber din. Qonaxek du du hatin. Ê kesî dewrêş begê ji tune ku pey keve. Pîredê kevî hela hêl hevdu diçin tên tevdîra xwe neytine ke neho wê pey keve. Eskerê giran qonaxek du dewrêş beg bi xezalê ve anî hatin, êvar kete ser vana go em tîne axayê min. Dewrêş beg dahîştine hundirê bîra li Erebistanê dibê bîrê avê hene. Avê bîra deh avê bîra xilas kirin ji heywanan ji esker re av derxist bi dewrêş begê. Nîhayet hate bîreke kûre paşîn Reîsê eskerî emir da kuro got dewrêş nekujin, law got bi şûrê wî ve hundirê bîrê de bihêlin, lêxin kujin. Bîreke wisa ku jê dernekeve. Dewrêş beg hîç ne hundirê bîrekî da, dest pê wî vekiriye şûrê wî pira nevira wî ne hundirê bîrê da. Nikare derkeve, 40 mêtre birindaya bîrê ye. Axayê min xezal hildan birin çûn. Birin çûn. Derkevne devê çemê Bexdayê ku êdî nêzîke Bexda wê herine nava Bexdayê. Riya pênc şeş saet maye. Eskerê giran emir ji paşê xwast ku reîs tu ça bikî tê emir bidî me, îro panzdeh 20 royê me em rê diçin tên. Riyê me hatiye kincê me qirêjin serê me ne baş e em ê serê xwe bişûn kincê xwe bişûn riyê xwe kur kin hemû me sefera xwe kiriye me nêçîra xwe aniye em ê ca siyar bin herin Bexdayê li qişlê peya bin. Reîsê eskeriyê tu heft çadir da vegirtin yek xezal xistiyek jî xwe ketiyê, axayê min nobetçî daye ber xwe û xezalê, begê min ev eskerê hanê ka temamê û ji devê çêm bela viye. Yê kincê xwe dişûyê serê xwe şûriyê xwe kur dike her kes xwe re alama xwe dane, mendola xwe derkete serê çiyê, bala xwe daye esker giran e, Bi devê çêm daniye, gote vî eskerê xwe qurban gohûn pişta vî topî la bisekinin, xwe nîşanê esker nekin, qerewle kîwel tepe bisekine. Ez ê herime nava esker bi dewrêşî. Eger eva dewrêşê xelîfê eskerê xelîfê Bexdayê be û xezal pê re be law, ez ê pêşa eva xwe ji we re biejînim, law hûn ê werin em ê lêxin. Wexta ku eskerê xelîfê Bexdayê nebe, ez ê kêrî bizmirim werim kajî em bihêrin em dikarî biçin. Bira Mendolaxa rizpê xwe te giş ke, mendefeke dewrêşa serê xwe barîne, şûrê xwe bin eba xwe da girê da, eba ke piritî li xwe kir ji wir da pêberjîr hêdî hêdî meşiya nava esker bira û hey were. Axayê min, em ê ji kê xeber din, em êca ji dewrêş ve li hundirê bîrê da, hersê birayê Xezalê Cilfanî beredayî li pêşiya vana kaye, Cilfanî hat kete ser rêça eskerê giran. Ew bîra ku dewrêş beg tê de ne. Bû şîhîniya Meînê li ser devê bîrê sekinî. Wexta ku dengê Meînê kete guhê Dewrêş Begê, Dewrêş Beg hema ser dilê wî şewitî, hêsireke zirav çava de hat, di hundirê bîrê de hersê bûrayê wî ser devê bîrê nizanen ku hersê wî ser devê bîrê ne, kala mêrin Dewrêşê ji Meînê re çi bêje. Ev kêfa cilfanê tu qe nabêjî dewrêşo tu bimirî xezala mikanê wî wî wî. Axayê min birê xezalê yekî hicûm kirê got kuro dewrêş hawa di bîrê de ew ê dinê got kuro bi ser ka dewrêş çi bibêje. Kara mêrin îkincî dewrêşê dilê xwe halê xwe şewitaniye kara wê çi bibêje. Li hewara xezalê bide axakî vî welatî ewî wî ewî wî. Wexta ku got hewara xezalê bide axakî vî welatî, bû qêrîniya hersê birê xezalê, ser devê bîrê sekîn dewrêş mala te keto tu yî ketî vî halî. Tewl û çîdar avîtin. Axayê min dewrêş xwe bi tewl û çîdara girt derkete ser devê bîrê. Dêna xwe dayê hersê birê xezalê ser devê bîrê mîna sê gura sekîne, got kul di mala min keto, ez dewrêşê lawê Elo Memed Paşa bim. Kuro law hersê birê xezalê min vî halê han da bibînin ez çima li dinyayê aşamîş dibim. Hey felek mala te xirab e, de dewrêş bim kuro ez ketime çi halî. Ne mesele anlatmîş kir, ne olayî got, bi hersê burayê xwe ra xeber neda, destê xwe avîte rikêva Meînê, axayê min pê xwe kire zengî û ser pişta Meînê kir. Bi qirbaşa hate Meînê, kete ser rêça eskerê giran, bira ew hey bajo bi dilê şewitî, hersê burayê wî dane pey. Bira ew ber bi esker werin wî esker hildin teqîb kir. Mendor axa çû nava eskerê giran. Mêra xwe dayê nobedara dora çadira xezalê digere, hilda gotê qurban got ev çi esker e ji ku tê hûn ê ku de herin. Got çima tu nizanî eskerê xelîfê Bexda ye, got em çûne Axdûzê, me xezala Mendor axa jina Derwêş Begê lawê Elû Memed Paşa ji lawê Xelîfe re aniye, hawa li çadirê esker niha ê saeta xwe dinihêre em ê saeteke din şûnda siyar im. Ê got kuro ez merivekî extiyar im, feqîr im, çima ku tu misade kî ji min re? Law ez herime cem xezalê bêjimê tesedqa miradê te yî teze be, baxşîşekî bide min, çi dibe qey? Nobetçî got heyran ê çi dibe, a got hawa li çadirê her ji xwe re jê bistîne, çi jê bistîne re bistîne. Wey lawo Xwedê ji te razî be, Mendûr axa berê xwe da çadira Xezalê çû devê çadirê sekinî got Xwedê hevîna ka ez binêrim Xezal qet çi dibêje. Li devê çadirê sekiniye axayê min qîremîş dike kara Xezal çi dibêje olaya vanaka çi ye. Dêna xwe dayê Xezal nermî xwe va digirî û dibêje. Li were riyasê qonaxa Dewrêş Begê layê elo bi min paşayê Li ser pişta hespê bi min ranî Xwezila min bizaniya kanê Dewrêşo li ku mayê. Li were çivîkekê bila bihata min jê re bigota Kerem Xwedê da cabekê bida. Mendolaxa mendolaxa kalemêr mal kalemêrê malê çima li hewara Li berxa xwe nayê bava hey wî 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 Mendolaxa Hêsirîne bala xwe dê xezal digirî çima li hewara bavê xwe berxa xwe nayê Go Xwedê hevîna ka xezal çi dibêje Xezalê yeke din jî avîte ser xwe got. Gilî were minê kesê me ya minê camekê bi şana li şewitî we qere derbendî wê ra. Heger kale mêr bavê min kal ya minê bi şan ya li cem Hemsê birayê. Li bira bata salikê dewrê şêla wê Elo Memed Paşa ji min re bikirayê. Li were minê milê xwe ji kesî pê xwe yê derizî gulya xwe Li were bila biketana nava eskerê xelîfê Bexdayê bila bikuştana îca bila hersê birê min bi min re wî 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 wî. Axayê min, de malûm e Mendolaxa cîger zor e, damîş nebû devê çadirê ku vekir, xezal ku bi çav Mendolaxa ket, giriyê xwe birî, got bavo, kalê ku dûrî min here ez ji dewrêşa tobedar im. Jina Xwedê nexêr, xezal ku Mendolaxa nas nake girêdana wî başqe ye, Mendolaxa dest pê kir jê re qayde got, kara min re çi bêjim. Dilê xezala bi wayê delaliya bi wayê dilê tewekkul e dilê bi xem e. Li heva di soxetê bi temam û li pişta çadirê ez bendewarê xezala xwe me. Dela û çima wez mirime ya serê xwe bilind ke lava çavê min bê ezekê li berxê ez mendolê bavê te me xezala min ey wî wî. Axayê min ne malûm zemanê ku sa gotê xezalê got xwedê mendola xwe hewara me hatiye got miheqeq mendola xwe şerekî derxe ve min jî nade eskerê xelîfe wê min bi here zeman heye Ku mendora va min bihere, bide lawekî xelqê yî başqe, îca were di mala wî lawê xelqê de rûnê, bê tedî bi lawê Elo Memed Paşa nebû te xilas ke, ez hatim min tu xilas kirî, law bavê te ji lawê Elo Memed Paşa mêrtir e, goyê bixe tam bide serê min, ê lawê Elo Memed Paşa jî ne mêrekî xirab bû, ema felekê jê re nedûmand, kara min in, xezalê çi bêje bavê xwe. Feleka mal xirab me bara xirab e çira me didna ditevîne Feleka me naşxulîne ez wextê nexwelê me Bi selayê Elo Memed Paşa re girtin xapandê destê wî dane girêdanê wî Zeman heye timî min îlawê xelqê î başxe li kêleka mirûnê Li tu wexta nebêje dewrêşê Lawê Elo Memed Paşa mêrekî pir xirab e wî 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 wî. Got law eger ku bavê te bizaniye tu ne dayê kara min erin Mendon Axayê çi bêje. Bibê xezala biwayê delalê biwayê kala biwayê xwey kasê birayê leja berxê tu were li bavê xwe re zam nebîne li dinyayê. Li nebêje bavê min kêr nayê ez mendolê bavê te me rojê. 47 nexwazgîniyê xezalê min xezala xwe nedayê berxê ku bavê. Te bizaniya derê şêlawê Elo Memed Paşa mêrekî xirabet û wexta xezala xwe nedayê. Lao çira merva bi temre çelxa meriv çem bizvire feleka ma li şewitî merfara rast dernayê. Li berxê hetanî wezê saxê li dinyayê derdê gotina gute digo mendiraxa li hewara menayê. Gulya te rakirî di milê te ji kesî parxanê te zewiyayî milingê te lez derzî li berxê tu wexta dilê min dernayê xezala me wî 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 wî. Mendûla xwe serê xwe derxist çadirê devçem mêze kir, axayê min bala xwe dayê çar hevsiyar devçem biçin, devçem çawa tên? Oska şûrê xwe li çadirê de qul kir got xezala min mêze ke lew binê kaxona kêna tên çavê bavê te nabire. Xezalê mêze kir bala xwe dayê yê pêşiyê dewrêş bege. Axayê min hersê kên pey hersê birayê wê ne. Kara min êrê wê ji mendûra min re çi bê. La divê lo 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 bavo dilê te bi gul e devê te mele ye. Ev eskerê wanê eskerê xelîfe ye dewrê şêlawê Elo Memed Paşa xaranê wî. Ledane girêdanê min got qey dewrê şo ne sax e li dinyayê tune ye. Were ava bi ser pişta cilfanî ketiye şûrê jî ne sax e. Leda şona va eskerê xelîfe bavo ez bextê te Xwedê me hersêkê li pey. Li hersê birayê min lawê te ye bavo tu yardim bike. Li bira heyva min veke leşkerê xelîfeya bavo wî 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 wî. Axayê min mendola xwe derkete derê çadirê bira pêşe ava xwe bihejîne. Ew 500 eskerê wî serê çî hicûm da wî eskerê xelîfe. Mendola xwe bi destê xezalê girt şûrê xwe kişand ser pirê sekinî. Dewrêş beg bi hersê lawê wî ve Ji valî ve hatin, ev 500 eskerê hat ji valî hat. Li nava vî eskerê giran li hevdu rast bûn. Axayê min, eskerê xelîfe temamê wî şepirze ye, tev belengaz e. Yê serê xwe dişû, yê riyê xwe kurt dike, kincê xwe dişû, kes ser kesî tune ye. Ev 500 şiyarê hanê bi tevê hersê lawê Mendor Axa bi Dewrêş Begê ve ketine navê. De gele siyarê xelîfe. Eskerê xelîfe ji tirsa xwe avîtine çêm bi rola çûn. Mendor Axa kete navê bi tevê hersê lawê xwe bi eskerê giran ve wisa kir, ferdê Ehed jê nehîşt, ew dewrêşê ku êxbar kiriye bi tevê Hesen Begê ve her du girtin li ser serê hevdu top bûn. Axayê min ew dewrêşê ku êxbar kiriye dana destê dewrêşê û got law heval te. Bira dewrêş ewî bi pişta şûrê xwe jên ve hema di gûze kala bidê heta were nav tenga wî. Begê min Mendora ve hilve got ez reîsê eskeriyê ku min bîstiye te qetil nekiriye. A got qurban tu jî here min tu ji boy Xwedê azad kirî. Tu jî here bigihîje jin zarê xwe. Axayê min got eva emaretê vî eskerê hanê çek û sîlahê wî çûk hebû temamê wî kişand. Bira bikişîne qeya derve ji xwe re embar bike. Mala dengbêja Sadık Akkoyun. Lütfen destek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.